Gundê Voskêpar e li Ermenîstanê. Her roj şêniyê gund li pêşiya avahiya îdariya gund kom dibin û behsa metirsiya dagîrkirina axa xwe ji aliyê Azerbaycanê ve dikin. Artem Manuçeryan li ser vî parça erdî rawestaye ku dikare bide Azerbaycanê. Xaniyê Fredrîk jî li gorî pêşbîniyan dikeve ser sînorê nû yê Azerbaycan û Ermenîstanê. Ez ji 16 saliya xwe ve kar dikim. Ya ku hûn dibînin encama kar û mandîbûna min e. Niha ez nizanim di siberojê de wê çi çêbibe. Meha borî Nîkol Paşînyan Serokwezîrê Ermenistanê di gotarekê de bal kişande ser wê yekê ku Ermenistan amade ye li gel Azerbaycanê bigihîje rêkeftinekê ku danistan û pêngavên aştiyê di navbera du cîranan de dest pê bike. Lê xelkê gundê Voskêpar nizanin çarenivîsa wan çi lê tê eger Azerbaycan gundê wan werbigire. Li gor berpirsan sînorê nû yê Azerbaycanê di nav mala me re derbas dibe. Em dest jê bernadin. Em li vir dijîn. Beriya niha jî em her li vir bûn. Azerbaycan dibêje heşt gund ku çar ji wan li sînorê Ermenistanê ne milkê vê ye û daxwaza wan dike. Yek ji wan jî gundê Voskêpar e. Berçavê xelkê ne zelal e ku di bin ala hikûmet û yasayekî nû de jiyana wan dê çawa be. Xelk di nava dudiliyê de ne. Ji ber ku berê radestkirina axa wan, divê desthilatdar silametiya wî xelkî biparêzin û pirsgirêkên wî gundî çareser bikin. Ez nizanim serokwezîr bi çi lojîkê ev biryar daye. Silahlı Kuvvelerin Paradi Heyetleri. Payîza sala 2023 an Azerbaycanê karî bi yek carî pirsgirika Nagorno-Qerebax yekalî bike û vê kontrol bike. Ev jî piştî çend salên şer û nakokiyan. Herêma Qerebaxê dema 30 salan bû ku desthilateke nîv serbixwe û nîv otonom hebû. Lê niha ser bi Azerbaycanê ye. Azerbaycan.